Ev rûke civînên Îtîlafa Niştîmaniya Opozisyona Sûriyê li Stenbolê dest pê kirin. Heta du rojan wê guftûgûya gelek mijarên li ser qada siyasî bi taybetî asayîkirina peywendiyên Enqere û Şamê bihêne behskirin. Siberoja vê îtîlafê dê çi bîtin? Asayîkirina peywendiyên Şam û Enqerê dê çi bandorek li ser têkçûn û xirabbûna peywendiyên îtîlafê digel Enqereyê dirûst biketin? Siberoja nûnerên Kurdan bi taybetî pirsa Kurd li Sûriyê ku di nav de endamekê Kurd, nûnerekê Kurd jî ENKSê di nava vê îtîlafê de heye, dê çi rolekê bigêrin li ser wergirtina mafên Kurdan di destûra dahatiya Sûriyê de. Ji hêjayê Şelal Gedo endamê Îtîlafa Niştîmaniya Opozisyona Sûriyê ku hevdem endamê ENKSê ye di vê îtîlafê de dipirsim. Hêjayê Şelal gelek bi xêratiye Kurdistan 24 civînên hewên Îtîlafa Niştîmaniya Opozisyonê li Stenbolê dest pê kirin. Paşî civînên hewe yên gel desthilatdarên Tirkiye û hewlên asayîkirina peywendiyên Enqere û Şamê destpêkê dixwazim bizanim desthilatdarên Tirkiye derheqê asayîkirina van peywendiyan ji hewe re got çi? Ê me wek ku we niha kerem kir di pêşkêş kir di destpêkê de ev kombûna gera 65emîn a Desteya Giştî a Koalîsyona Sûriyeyê û ev kombûn kombûneke wekî dibê a îtiyadî ye a rêxrawî ye a tenzîmî ye her ev kombûna bi şiklekî dewrî her ji serê du meha li dar dikevin li bajarê Stenbolê li baregeya koalîsyonê. Anha îro li ser cedwel emelê kombûnê hebû mesela pêwendiyê Tirkiya û rejêma Sûriya ku hino hino dest pê dike. Bê guman koalîsyon ev mesele gelekî jêr muhim û jêr giring e û bi giringî li ber vê meseleyê dinere. Dîtin gelek çêbûn di navbera nûnerên hikûmeta Tirkiya de û di navbera Koalîsyona Sûriya de û berî demekê jî wek me teval ragihandin guhdar kir yanî şandeke baleberz ji îtîlafê yek bilind bi wezîrê derveyê Tirkiya re kombûnewe kir û guftûgokirin li ser van. Ewa Tirkiya diyar e gi bercewendiyê wê anha her wisa ne gi bi rejêma Sûriya re di bin fişara Rûsya de gi tiştek çê bibe pêwendî di navbera hikûmeta Tirkiya û di navbera rejêma Sûriya de. Ev mesele giringiya wê gelek heye ji koalîsyonê re û koalîsyon her nûnerên Tirkayî bilind dibîne wekî dibê mistewa berz û bilind û bi warê guftûgoyê dike. Koalîsyon her di wê qenaetê de ye hikûmeta Tirkiya jî jê re tekîd dike ke ev pêwendî eger çêbibin û eger ber û pêş dibibe herin wê ne li ser hesabê xelkê Sûriya be, wê ne li ser hesabê koalîsyona Sûriya be û wê ne li ser hesabê şoreş û şoreşgêrên Sûriya be. Temam hêjayê Şelal li vê derê pirsek derdikeve holê çima koalîsyon ewqas ji asayîkirina peywendiyên Enqere û Şamê ditirse, çima ewqas bi hestiyarî li ser vê mijarê tevdigere, sedem çi ye, eger çi ye? Bi rastî yanî her welatekî cîhanê, her welatekî ki berê dostê milet û gelanê Sûriya bû, her welatekî ki dostê koalîsyona Sûriya û şoreşa Sûriyayê wextê ki pêwendiya bi rejîma Sûriya çêdike ew nakeve ber cewendiyê xelkê Sûriya û şoreşa Sûriya. Tirkiya jî wek ku em tev dizanin ji nav dehan welatê cîhanê ki her dostê pêş û gelekî nêzîk bûn ê şoreşa Sûriya wextê ki têkiliya dikin bi rejîma Sûriya re Wê qeleqek li ba koalîsyonê û li ba xelkê Sûriya bi giştî çê dike ew mesele. Lê qenaeta koalîsyonê û a xelkê Sûriya jî wayê yanî ku kotaya şoreşa Sûriya nayê bi pêwendiyê vî welatî û wî welatê dîtir. Her welatên cîhanê tev dê wek tê gotin li bercewendiyê xwe dipirsin û li têkiliyê xwe yê navberî sûnaî yanî wê bigerin. Lê ême qenaeta me her wayê weko koalîsyon ku ev pêwendî heger çêbûn û heger têkilî jî çêbûn, Di navbera her du welatan û heger dîtinê li ser mistewayetê gelekî bilindî çêbibin, wek ku hikûmeta Tirkiya ji me re dibêje wek nerînê me ji wan e, wê ne li ser hesabê koalîsyona Sûriya bû, wê li ser hesabê şoreşa Sûriya be. Ew pêwendî tiştek in û pêwendî bi opozisyona Sûriya re mimkun e bibe tiştekî din bibe. Îro be, sibê be, hûn zanin wê ev peywendî asayî bibin di navbera Enqere û Şamê. Şert û mercê hikûmeta Şamê jî bi asayîkirina van peywendiyan digel Tirkiyê, destberdana harîkarî û piştgîriyên hewe ye di nav de, wekî etlaf. Hewe hîç alternatîvek heye, şongirek heye li cihê Tirkiyê ku hûn bi tenê nemînin? Ew rêya hewe girtiye ber li ser berdewam kin. Di bîr û baweriyê min de yanî şert û mercê gi rejêma Sûriye datîne pêşiya welatê Tirkiye wê hemû neçin serî ji bo pêwendiya. Weke em tev dijî zanin yanî berjewendiyê her du devera ê her du welata ê hawbeş mumkin e hebin di va pêwendiya de lê şert û şurût û şert û mercê rejîma Sûriya wê hemû cêbecî neyên kirin û di baweriya min de wê her ew şert û merc tune bin jî ge têkiliyê hikûmeta Tirkiya ji opozisyona Sûriya qut bibin beramber Van têkeliyê ku herin serî bi dawî bibin yanî. Bêguman yanî Rûsya û Sûriye wek ku em tev dizanin rejêmekî dostê wê hene û ew dost jî netîceya siyaseta navdewletî ku aniha hê hatî rû, netîceya herba Ukrayna û Rûsya hinek fişar li Tirkiye tê kirin ku pêwendî bi rejêma Sûriye re ber û pêş dibiçin û ne dûr e ku berjewendiyê Tirkiye jî di va pêwendiyan hebin û her hene jî eger tune ba wê pêwendî bi rejêmê re nekirina. Lê ez tekîd dikim ku wê opozisyona Sûriya û koalîsyona Sûriya û şoreşa gelanê Sûriya her wê berdewam bî yanî ge ev pêwendî bigihên serî yan negihên serî. Hûn di civînên xwe yên îro û sibê li Stenbolê weke koalîsyon çi behs dikin? Siberoja xwe yan tinebûna xwe? Di van şert û mercan de. Em siberoja xwe behs dikin û ev civîn wek ku di destpêkê de min ji te re behs kir, ev civîneke îtiyadî ye û her wekî dibê tenzîmî ye. Her ji serê di meha li dar dikeve. Cedwel emelê me gelek nuqat li ser in, em rewşa aborî xelkê Sûriya, em rewşa meydanî, rewşa eskerî, rewşa siyasî, pêwendiyên me bi welatê cîhanê re, Rewşa penaberên Sûriya li çarhawêrê dinyayê her tiştekî wek dibêje em di van civatê xwe de ê desteya giştî ê koalîsyona Sûriya guftûgo dikin her ji serê di meha û koalîsyon weke em tev dizanin serê deh sala heya niha di ev civînê tenzîmî ê dewrî go çêdibin her mucmelê va emûra bi giştî li ser cedwel emelê civatê koalîsyonê hene û tên behskirin. Mesela hebûn û tunebûna îtîlafê eva ya ne metruh e di ti civata de û kesekî jî behs nekiriye. Îtîlaf her berdewam e û îtîlaf her halake wetenî Sûrî ye. Yanî xelkê Sûriya bi piraniyê xwe, xelkê muxalefeta Sûriya, muarada Sûriya, mutefeqê koalîsyona Sûriya, nûnerayetiya xelkê Sûriya dike û gelek welatê cîhanê heya niha di Hêjayê Şelal Gedo, Îtîlafek çawa dikare rolê xwe bigêre ku di nava Sûriyê bi xwe de nîne? Eger hat û divê derheqê vê mijarê Tirkiye ji hewe xwest hûn digel hikûmeta Esed bikevine diyalogê yan jî peywendiyên hewe asayî bibin guftûgûyan dest pê bikin. Nebêjin asayî bibin guftûgûya dest pê bikin rûbirû. Hûn amade ne şert û mercên xwe jî pavêjin ber wan belkî rêkeftinek çêbe? Em şert û mercê xwe nikarin li ser kesekî ferz bikin, ne li ser Tirkiye û ne li ser xeyrî Tirkiye. Lê ême em wekû koalîsyon yanî em îtarekî wekî dibê nûneratiya xelkê Sûriye bikin, em xwedî dost û heval in li çarhawêrê dinyayê yanî welatên cîhanê gelek ê zilhêz û ê gewre hene ge heta roja îro ge ez û tu tê de diaxivin dema îtîlafê dikin yanî Emerîkî ne, Brîtanî ne, Frensî ne. Alman in, hinek welatê Ereban in, Qeterî ne, Siûdî ne, xeyrî wan e, hemû dostê îtîlafê ne ev e. Misir e, xeyrî wê ye, alem tev de dostê îtîlafê hînakê zor in û dostê gelanê Sûriya zor in li nav welatên cîhanê. Li ser serê hemûka jî di nav hemûka de Tirkiye jî hîn welatekî gelekî nêzîkê îtîlafê ye û baregeha îtîlafê li şarê Stenbolê wek em tev dizanin û em anha kombûnê me li bajarê Stenbolê her berdewam in û di baweriya min de ev têkilî wê bimînin bi va welatan re mumkin e zêdetir jî bimînin hinek welatê Dinî cîhanê rê yanî ev têkiliyê ge ana di navbera Tirkiye û Sûriya de dest pê dikin ev guftûgoya ge çê dibe di bin fişara Rûsa de Ema bi kurtî ev ne hûn ê yanî rûnin kotayî wê ne rûnin bi koalîsyona eger Sûriya ya bi Tirkiye şoreşa zext li Sûriya hewa de. kir hêjayê Şelal. Pirsa xwe dobare bû çi kerema xwe Dibêjim eger Tirkiye ji hewa xwest ku hûn digel hikûmeta Şamê bicivin weke îtîlaf hûn ê rûnin. Ê me ev di bernamecê me tune ge em li gel hikûmeta Sûriya, li gel rejîma Sûriya bi tena xwe guftûgoyê li gel bikin yan mufawedata li gel bikin. Em di çarçewa siyaseta navdewletî û a Umam Mutehîde de û li gor biryara 2254 bi îşrafa Umam Mutehîde û a şanderê wê Geir Pederson li şarê Cinêfê li Umam Mutehîde em li gel rejîma Sûriya guftûgoyê dikin. Bi tena xwe kî ji me bixwaze hikûmeta Tirkiye bi yan hikûmetek di bi yan kî bi bê werin em ê li gel rejîma Sûriya rûnên û guftûgoyê bikin ev di bernamicê koalîsyona Sûriya û hemû opozisyona Sûriya de qet'an nîne. Em ê hindekî ji çarçoveya koalîsyonê derbikevin meseleyê girêdayî pirsa Kurd jî bikin û diyaloga Kurdî. Hêjayê Şelal Gedo eger derfetê bide. Rêveberiya Xweser dibêje ene kesê yanî temsîla temamê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê nake. Îtîlaf bi xwe. Di kêşeyekê mezin de ye digel hikûmeta Şamê. Lê tu dibînî di van demên dawiyê de bi taybet welatên erebî bi taybet berê xwe didin Şamê ji bo asayîkirina van peywendiyan. Di siberojeke dûr û nêzîk ev dê bandorê li hewe bike, tu vêya zanî. Mesela yeknegirtina dengê Kurdan di nava vê koalîsyonê de pirseke giring e. Erê hûn ê kengî weke Kurd Kurd bi hev re bicivin û berdewamiyê bidene dialoga xwe? Aliyê din we tohmetbar dike, hûn wan tohmetbar dikin. Heta kengî? Di baweriya min de ev pirs gerek rast û xwe PYD bibe. Ême weko ENKS'ê de her demekê de em hazir bûn ji guftûgoyê rû niha jî em hazir in. Wextê ku cediyet li ba terefê de hebe ku guftûgoyê bikin bo ku gotina siyasî Kurd li Sûriya bibi yek ku em karibin beramber rejêmê û beramber koalîsyonê û beramber xelkê Sûriya û beramber mujtemeyê navdewletî qediya xwe şerh bikin ême em hazir in ji yekitiya Kurda re. Û em wekû ENKS yanî cizûrê tevgera Kurdî Sûrî temsîl dik û miletê Sûriya ji yanî hemû ehzabê sereke di nava Encûmena Niştimanî Kurdî de ne. Hedefa me ew e ku Kurd li Sûriya gotina way siyasî bibî yek û keda Kurda bibî yek di vê derheqê de. Lê cemaetê din yanî cemaetê PYD Rêveberiya Xweser ew ecendatên way dihin yanî ecendatê wan mixabin ne ê Kurdê Sûriya ne û ne ê welatê Sûriya ne ew ecendatê dilba wan e ew karekî di dikin ew helwêstê wan ji her tiştî ji ê me muxtelif in ew terhê meselê qewmî Kurdî nakin behsa xisûsiya qewmî Kurdî li Sûriya wekû welat nakin ew bêtir ecendatê wan ecendatên din ê xaricî ne ew bêtir o îdeolojiya wan îdeolojîk hinekî tobawî bi rastî nayê fêmkirin em jê fêm nakin. Bê doza çi dikin ji bo Sûriya û ji bo Kurdistana Sûriya. Hêja Şelal Gedo, endamê Îtîlafa Niştîmanî û hevdem nûnerê ENKS'ê her hebî.